جبو ویکی امی نقاشه که بکن من میوانه که برای محرم ابی مافناسو نویسکار جستو دیلمه لدیاربکری و با آوای کراسا خود گلمه بیتن برای ابی ایوار باش تو بخیراتی جبو کردستان 24 ایوار باش که کباس سپاس ساق بی هر کدی چه نقاش دنابرا اپوزیسیون هر وها مخالفت و دەسەڵات تونتر دەبن لەسەر پرسا کوردان بنەرین هاتە کورد دناوبەرە ئۆپسیۆنێ مخالفەتێ و دەسەڵاتێ کیژان هەلبژێرن ji بۆ چارەنویسا کوردان باشە یان جوداهیاوان هەیە کێکە بەس Türkiye'de siyasetmedarı Türkiye mıxabın ez neze 30 salı li Amedê nav siyasete damı pirani siyasetmedarı Türkiye titırsın. Hem ji bo rêwan kêm nabı hem ji bo em bêjin nav Türkiye ve kuzanin Anatolya Mezopotamya nav hevdayê kesek pirani em nijadperest û Türk rêwan hûn da nekin wextê Kurdara xeber didin ya titırsın ya piştderî xeber didin ya Kurda kabul nakin ser lêvê xwe ser pozê xwe bi Kurdara xeber didin ev demek dirêjê yani salakbê ve kuzanin komara Türkiye avakirina sedsaliya wî ew ê salakbê wê çêbe lê mixabin sed sal berê ji nêrîna Kurda çawa bû îro hem devlet hem muhalefet tev nêrîna wan yek e loma wextê li Kurda mêziya dikin bê bira Kurd xeber nedin Kurd bira tişkî naxwazin bira mavê xwe nexwazin zimanê xwe nexwazin tenê me ji bo wan çi amade kir me çi dawan bira awa bi loma siyaset işê siyasetê kesekî bi bawer kesekî Türkiye'de em bêjin mesela Alevi henin, Kurd henin, Ermeni henin, Süryani henin, Keldani henin, tevahi ezdi henin, tevahi rengê wan nava siyasetê tuneyî ki Türk û Müslüman bin nav siyasetê de pêşva dikeve. Ev zî muhalefet viya zanı loma naxazim rengê Türkiye, rengê Anatolia û Mezopotamya bidin pêş. Titırsın. Tırsız siyaset nabe. Loma muhalefet ez baverim ve kunzanın helbijatına şarederiya çend sal berê çêbû Ankara, Sambol, İzmir, Edene, Antalya bi rêyê Kurda hat kazanç kirin. Çepê Türka ava kazanç kirin. Viya ew baş zanin kerem kin. Başa. Muhalefet û desalat wekevin li hember Kurdan tu ha dibînî. Lê pîwîst e Kurd çi bikin. Rast aynı muhalefet û desalata yani pirsgirê wextê Kurd dibin yek ayv. Pîwîst ew çi bikin. Rast e. Min baş fam nekir bibexşîne. Tamam. Muhalefet û desalat wekhevin li hember pirsa Kurdan. Lê pîwîst e Kurd çi bikin. Yani çarenivîsê Kurdan wê çi bîtin. Çawa serederiye digel vê rewşê bikin. Birastî ez demek dirêjim mi got yani Kurd yekitiya Kurda ji bo me pêwîst e yani bê yekitî tişkî çê nabe li Türkiye nêzê 20 milyon zêde Kurd heyî lê mixabin Kurd jî ji hevenek dûrin lazim e Kurd pêşiya bên kêlek hev yani ser kedê ser azadê gelek xebat çepê Türka zî henin loma muhalefet û destxelatdar wek wihay ve got yani 100 salı behevranin muhalefet ji bo rêyê Kurda tê li Kurdistanê digerî em çend sal em dibînin mesela û wextê pêşî hilbijartinê tê li Kurdistanê digerin dibên em ji we hes dikin ve xwest em ê bidin ve hilbijartin dikeve car heya 5 sala yek nay Kurdistanê nay heremê wan napirsî loma hem partiya HDP hem hêzê çepa ser ked û azadiyê dixebtin Partiya Kurdê çika hebin bên kelek hev o seknekî em bêjin Kurdistanî bi Kurdewar bidin pêşiya me em ê kêfxweş bibin mesele ve axaftinê de godar kir ve got pirsgirêka Kurd ez bawerim Kurd ne pirsgirêkin yani pirsgirêka hebûna me mêjê wan de ji ortaya ranabe nasnama me çanda me hunara me axaftina me gelek tiş qedexeyê hîn jî qedexeyê hîn azî ve uzan çend roberê kesekî ser partiya CHP nûner CHP qala Kurdistanê kir ew ser wî lê pirsin vebû
لما هیچی yani em nikarin nave ve adnigari em bir ser zaman ekhu. Yani Kurdistan men ne goti Sultan Sencer Sultan Selçukya hazar sal beri goti ev herem nave Kurdistan. O vakti tepke malpera serukvezib hazara arşive kurdal ve nave Kurdistanu nave Ahmedi derbastı be. Le mukhaben hani azadi o akhaftinu peşketin hijil Bakuriye Kurdistan'ı tüneyi loma helbijatin peşemehi herkes zanı rey kurda kije hali be ev kazanç bıkı loma lazım ki kurzi kuma xudên peşiya xu ev 7 sal çi kavmi goravi reki bidin peşiya xu. Bale. Baresa Bey, Salahaddin Demirtaş daxiftinên xwe da dibêjîtin HDP de siyaseta Tirkiyeyê ne kilîle belku mifteya vekirina kilîlane. Tu jî dibêjî di nava Tirkiyeyê pîwîst e yekrêziya Kurdan hebe. Lê heya niha HDP nekariye yekrêziya Kurdan durust bike wê çawa bibe mifteya çareserkirina kilîlan ya jî çareserkirina prizgirîkan li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê. Salahaddin evvela min 25 sala em bahavra pir xebitin pişvî ez bûm serokê Komela Mafê Mirovan Şaxa Amedê dostê min hêjayî û ez jê pir hez dikim û siyaseta wî feraseta wî ez bawer ji bo pêşerojê ew ê gelek baş be tiştekî balkêş gotî rast yani êdî em nêrîna Kurda sekna Kurda em gere bikarînin yani müftenin rast em müftenin fakat gotinime xastinime o ek bimara çen hep hezen çen hep partiyenin çen hep saziye sivilhanin em bu ara nerine kubukun yek loma kurzi edi ve kunzan wan roja şeşli masa dibêjin mesela ew gotubun em wezaretek bidin Kurda yani Kurd li pey wezaretinin pey koltuğunun bırakes nemrin ev mesele biraz safi bibi o kesekil seri çihanı kesekil gırtıgehidanın kesekil koçberin develi Avrupa'yı dijin yani mesele velatek mesele civate mesele naslami mesele zamanı mesele perverdeyi yani mesele kadakrına hebuna kurdayı loma ne mesele tali koltuğa ki anji vezarete ki ev be ahlaki iş kala kurda vakti edilkin emek koltuğa bidinwan sanki Kurt 7 sal ji bo azadiya xwe nameşin meşek neden peşiya xwe tenê gotin belki em koltuğa bikim destê xwe ya mesele ne koltuğa be ahlaki loma Birêz Demirtaş tiştek baş gotî Kurt ne müften ne kilidin müftenin o ew rola xwe misyona xwe misyona dîrokî gerek helbijatina pêşiya me da gerek bileyse rast kemasiye HDP zihê kemasiye Kurda zihênin lê kemasî em pir zêde nedin pêşiya xwe yani çend xal destê me de heyî em ji bo bên kêla ke hev Kurdê başû Rojalat Rojava yani meseleme yekitiya xwe em wextê çareser bikin ez bawerim nel Bakur nel başû nel Rojava nel Rojalat ev pirsgirêka Kurd çareser bê destêta xweş bin demê min bi dawî hatiye lê ev rast e ku desthilatê an bijin AK Partiyê ketiye danûstandin û gotûbêjan digel İmralî gel Abdullah Öcalan ev rastin eger Kurtî bersivê bidê em zî dibêjin yani hevdîtin nav AKP û İmralî da Birêz Öcalan ra çêdibi em kevxweş dibin yani nêzê 30 salı girtîgehê da Birêz Öcalan ez parêzer wî me demek çûm şûnavê hatim müdî ez bawerim ji bo pêşeroja Kurda gelek tiştê baş gotibû demê paşî da demek dûr parêzerê wî û malbatê wî nikarin her şûnavî wî bibînin yani ez bawerim salek bê avabûna serokkomara Türkiye 7 saliya wî de ev ez tahminî dibêjim tabii ki ez siyaset dikim tahminî ez dibêjim ev rûpelek nû hikûmet gerek vekir yani derî pêşiya xwe pêşeroja Kurda salek bê ez bawerim takdim ev zêde ev gengeşî çêbi loma lazım yektiya me Ewropayê da gerek çêbi
برس محرم ابي مافناسو نویسکار ج دیاربکر باکوری کردستان گلمه بی گلک سپاس